Û hevalê me bi rengekî azad hatine berdan. Karekî xerab bû wê çaxa ku ev hevalana hatin girtin wek reha in teamil bi wan re bûn. Em wek encûman em dibên ev karê girtinê û wek dibê mumaresatê terhîbî ê ku di derheqê encûmanê û alîgirên wê partiyê wê dibin tu cara wê me dûrî kar û xebata me nexîne wek encûman. Em ê berdewam bin di helwesta xwe de, di berevaniyê di ber proja netewî kurdî de. Em dibêjin çiqa van kiryara bikin ême em berdewam in û her wiha miletê me jî helwesta encûmanê nas dike. Ev gav gerek yanî biv miheta ew karibin li xwe vegerin bê heya çi derecê xizmet kirin di bin girtina van hevala de. Di baweriya min de çi kesê ku dibihîst şermeza dikir digot ev karekî gelekî xerab be û gerek yanî em dibên bêtir te'del xwe kirin di vê girtinê de. Em gelkî kêfxweş in bi berdana van hevala. Hêviya me ew e ku li xwe vegerin û carek din karibin yanî wek dibê dev ji van kiryarê xwe bigerin. Ev bi dawîbûna wek dibê girtinên siyasî bi di Kurdistana Sûrî de û em karibin ew tiştê mayî di yek rêzî û yek helwesta Kurdî de li gor bingeha Tifaqiya Dihokê em karibin bi hevdûr bi dawî bikin. Ê me wek encûman em sozê didin miletê xwe, sozê didin hemû rêxistinên siyasî ê me em ê berdewam bin di van Kar û xebata xwe dê ji bo yekrêzî û yekhelwesta Kurdî em ê berdewam bin di berevaniyê di ber miletê xwe de, em ê berdewam bin di têkiliyê bi bi hemû wek dibê dewletên têkildar di pirsgirêka Sûrî de ji bo carek din derbasbûnî nuh, intîhakatnî nuh, intîha yanî tiştnî nuh di heqê miletê me çênebin. Her wiha em ji van kesa jî re dibêjin divê li xwe vegerin. Ev xîtab û wek dibê xîtaba texwînî a ku dijî encûmanê û marese dikin yanî bi rastî jî tu berhemê wê tune yî. Ê me wek encûman em dibên bedîl ji yekrêzî û yekhelwesta kurdî re tune yî. Em tev di bi hevdû re karibin destê xwe destê hevdû xînin ji bo em berevaniyê di ber miletê xwe dibikin, miletê xwe biparêzin û wek dibê tecriba Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî carek din dubara nebe di dever nîtin de Kurdistana Sûrî de. Carek din em ji van hevalan pîroz dikin, em dibên hûn xêr û xweşî hatin nav hevalê xwe, nav encûmana xwe, nav partiya xwe. Her wiha em ji hevalê PDKS'ê jî pîroz dikin, em dibên wek dibê gavek pîroz.